Qurbaniyên Türkiye'yi ji bajarê Amedê ne. Ji bajarê Amedê li tevaya bajarên Türkiye'ye qurbanî tên şandin. Xwediyên ajalan amedêkariyên xwe ên cejna qurbanê ji niha de dikin. Li bajarê Amedê borsaya ajalan de nêzîkê 60,000 congeyên mezin ên qurbanî vêga bi baldarî tên xwedîkirin. Lewra nêzîkî cejnê heywanfiroşên ên bajarên Rojavayê Tirkiyeyê jî tên bajarê Amedê û heywan distînin. Sedema ve yekeci karsaz vusatîne ziman. Yani evana giş işletme em bivêjin heftê heb li vir heye. Evan heftê hebana jî ana giştîjeyî bende qurban heye. Feqet qurban mesela hinek tên li ser niga distînin. Hinek jî kilo distînin. Kilo olarak anha li dora 5 û 6. Bi vî heywadem kilo bidin. Aser niga jî tên bazara xwe dikin. Mesela lê dinêr vî heywanî çok ase. Tu dibê 20 milyon. Êdin mesela divêz ki wala 20 milyon pir 15 milyon. Em bi destê hevdû digirin 16-17 me çêkir em bi vî hewî didin. Li borsayê herîzê de dewar hene. Bi taybetî congeyên mezinin her yek di navbera 130 kilo de tên. Gavan her roj êm didin wan û paqjiya wan dikin. Lê karsazên ku ajalan xwedî dikin dibêjin buhabûna êm bandorla hejmara xwedîkirina heywanan jî kiriye. Xudiye heywana jî li vir tade pir dibînin. Em divê bira mesela örneğin dewlet destekê bidwan vana giş dicebin. Ene şev goşî bir haku pir biha nebe, yêm jî pir biha nebe. Em vî hewî dewam bikir. Em dixwazim vî yani dora 100 milyonî fiyat normal yani ana. Xwediya ajalan dibêje divê welatî dema qurbaniyek girt bila bala xwe bide tendurustiya ajalê. Lewra dibêje divê temenê heywanê 2 salî be. Diranên wan derketî be û bi tenduristî bin. Ev nêzîkê 2 sal e li tevaya Tirkiye firotina heywanên qurbanî ji ber vayrûsa koronayê gelekî kêm bû. Lê îsal xwediya heywanan bihêvîne ku zêde bifroşin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.